Belê, temaşevanên ezîz, bînerên hêja, di bernama sernameyê beşa duyem dîsa em li pêşberî we ne. Bi sêda Mele Abdullah re em li ser wesfên mutesewifa diaxivin. Me gotibû sêda eleqa mutesewif ehlê terîq bi dinyayê re çawa ye. Hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam tê dibê yek Wek tê wek kerem kir di beşa yekem de gotî ya dayika me Ayşe exlaqê pêxember çawa bû? Bir de yek cîkî di derbas dibe dibê gotiye yekî gotiye ez ji niha pê ve ez ê her roj rojî bigirim. Yekî gotiye ez ê her şev ez ranazim ez ê mêj bikim. Yekî jî gotiye tê ez ez ê xwe ji zilamtî bixim. Pêxemberê Xweda piştî vêya dibîze dibê ez ez pêxember im û ez rojî jî digirim ez difitirim jî û ez radizêm jî û ez mêja şevê jî dikim û ez zewicî min jî. Di vir de tê eleqa dinyayê bi dengawê na tê îca divê çawa bê. Dengawê çê pêxember kiriye ew e. Denga mezin ji awî meztir xweştir tune ye. Rê ji awî çêtir tune ye. Rê ji awî xweştir tune ye. Ema mere mêr bîya va kitab pir tercîme bûna. Binê pir riya wî na şopa wî Quranê û hedîsê wana şo bixwînî û siyerê bixwînî menfeeta mezin di vir de ye. Di wir de mero heyata xwe li gor heyata Pêxember aleyhîsselatu wesselam Ayar bike. Belê. Mero ava bike bi şeklî. Û kesê ehlê mutesewif jî dîsa me got vî şeklî. Yanî ne xwe bi dinyayê berdide û ne jî dev dinyayê berdide. Ne wilo Dinya xwe jî meşênî bi helalî û axireta xwe jî dimeşênî. Malum axiret tercîha axiretê sed qadî ser a dinyayê re. Belê. Ji xwe tê wek we kerem kir dibê kesê goteyê ji bo rizqê zarwê xwe malbata xwe heta bi dest bixe we goteyê fî sebîlillah riya riya xwe de di cîhad bi helalî ew şert tê heye. Ji bo goteyê ev xweda ev can ev Mal û zarok jî emanet dane. Yanî ew maîşeta wan jî wezîfe ye li ser mero. Ji bo ku mero bînin cî ewana jî dîsa tê fîsebîllah tê hesabkirin. Belê sêda. Yanî zemanê pêxember de xelsen yekî baba Egîd hatiye ba pêxember. Belê. Eshaba gotine ya Resûlê Xwedê eger ew însanê hena ew ê li gorî vê quweta xwe û jêhatî bûna xwe di rêya Xwedê de ibadeta Xwedê de ser bikirana jê re pir baş bû. Belê. Pêxemberê Xwedê gotiye, Eger niyeta wî bo xatirê ku kufletê wî zarokê wî bin, ji bo Xwedê bê, ew jî îbadet tê hesabê, ew jî cîhad tê hesabê. Belê. Yanî wextê ku meriv dibe di ber kufletê xwe de bixebitê, zarokê xwe de ku birçî ne bên, çepirzde ne bên, tazî ne bên, çaviyan ne li destê xelkê bên, ne li destê hinekan ya bê, ew jî îbadet tê hesabê. Îş baxliyê niyetê ha. Pêxemberê Xwedê gotiye, Innemel a'malu binniyatî. Amel li gor niyetê ne. Niyeta însan qenc bê qenc e, niyeta wî xerab bê xerab e. Pênc sê de di vir de mese car car vêna tê hinek jê hinek dilê wan gemar vê hedîsê li gor xwe vedigerin. Dibê çi? Dibê va em jî em îbadetê dikin. Dev ji mêj û rojê berdin. Yani dibê ma ez jî şixula di ber malbata min de tê dibê cihad e û dev ji dibê çima tu mêj nake? Car car dibê qelbê min tim paqij e, car car jî dibê ma va ev jî îbadet e, va ez jî vê dikim. Na derat. Eger qelbî qenc ba paqij bana wê ew jî riya Xwedê û pêxemberê Xwedê bimeşandana. Ma li gor nefsa xwe bimeşî. Li gor nefsê nefs Xwe Teala wesfê nefsê de gotî inne nefse le emmaretun bisûî. Nefs amirekî pîs e. Dewamî emrê Xwediyê xwe dike bi nexenciyê dike. Ma me karê bidê pey nefsê me. Ê ku li pey nefsê derê helakê, derê cehennemê. Xwedê jê razî nabê, pêxember jê razî nabê, Îslam jê qebûl nabê. Seyda di vir de me got wezîfedar li ser kesek ku tê malbata wî hebû, zarokê wî hebû ku tê maîşetê bi cî bîne. Ji her Müslümanî kesê mutesewif jî were ye. Ayeta Qur'ana pîroz tê dibê dibê xwe û zarokê xwe ji wê cehenemê ji wê agira ku tê ardûyê wê agir kevir in û însan in. Di vir de mesela car meriv dora xwe dinere mêrik sofî ye ne ku em dev davê wan em xulamê însanê qenc in. Mêrik sofî ye belê teqîza wî dimeyzêne ser rût û û tê libsê wê ne li gor sofîtiya wî li gor terîqetê ye. Ev di vir de yanî. Şaşiyek heye, ev rehetiyek heye, ev çi mesele? Doğru şaşî ne rehetiya. Şaşî çi ye? Şaşiya rehetiya çi ye Xwedê şaşî. Ya ew sofî bi xwe ne sofîkî saxlam e. Belê. Û emrê wana kê guhê xwe nadê wana û ya hew karê wana. Wextê nikar bi wana gerek bi emirê wan ne razî bî çi mamosta. Belê. Wextê wê ce kar bi wana gerek min hema bikî guneha. Ne bê qêza min serê xwe bigira, nimêja xwe bika, xwe binixmîne, qenca bidobistêne, xeraba nede û nestêne û lo nisiheta tiştê xewatayê bikî wê lo bike. Yani ev kesê werê ji terîq û ji tesewufê re wek lekenek, wek gemariyekê. Lê leka mezin ji war ye. İslam wan naxebî. Belê. Tasawuf war ew nav nabê leka. Belê. Leka wa ji war ye esasen. Leka wa ji war ye esasen. Yani ew yani ew çax tê sofetî gerek mere wan nebîne. Ew çax. Na. Yani ew ew kêmasiya wan e. Ew nezaniya wan e. Ne ku hema ehlê tasawuf ji xwe rê ne. Na ji xwe. Haşa ne. Haşa. Belê divê demek di vir de hişyariyek jî hebe. Yani kesê goteyî bawermend Müslüman bi çawa goteyî ji bo maîşeta zarokê xwe dixebite û goteyî vêya wezîfe li ser xwe dibîne exlaqê malbat û zarokê jî ser mero wezîfe ye. Tê Hezretî Elî dibê kesekî ji zarokê xwe re ji exlaqê xweş maldariyek zêdetir nehiştiye. Belê Seyda, îca li ser mese wesfê mutesewifa sekinandina wanî li ser li ser zemînê, li ser dinyayê, li ser wuquetê mese tê îro li her derê xwîna Müslümana dirje. Sekinandina wan di wir de Wextê karibê ger nesekinin ew jî xwe bidin hevdû, xwe kom bikin, bi sîlahê xwe bi her tiştê xwe diqariş Tê vê derziyekî ki nav dijmin de hebe û dijmina nav de nebe gerek mere wê derziyê jî peyde bike. Derzî kemala derziyê çi ye? Yani çi sîlah di nav dijmin de hebe gerek ew sîlah nav misilmanan de be. Ji bo xatirê kar bin mücadeleyê bi wan re bikin, herbê bi wan re bikin, xwe ji wan muhafaza bikin. Wan daweyê îslamê bikin. Ê qebûl kir xêr ala xêr, ê qebûl neke wê şexê qetla wî malî te helal e. Yani ew çax. Yani qetl mala wî helal e, ne ji bo xatirê yani îslam muhtacê malê wî qetla wî ne ye. Ji bo xatirê ku ser kufrê û ser batil ya, mere fêm bikê batiliya wî pê bidê famkirin. Ki vegeriya red, vegeriya hat îslamê, îslam qebûl kir, zan xêr ala xêr. Û ne vegeriya înat kir, wê jî xê qetla wî malê wî jî helal e. Ew çax yani mero nikare vê jî bêje ew çax seyda. Yani kesê mutesewuf Yani li hember tiştê rojevî, tiştê dinyayê dibin û qo dibin, tiştê belayê tên ser Müslümana, serê Müslümana, welatê Müslümana, nikare jê bêxeber, bê hay bibîne. Pêxemberê Xweda hedîse ne were ne şaş bin, bê kesê bi derdê Müslüman derdar bib, yani derdê wî bikişêne. Gerek gerek kesê mutesewif jî û tevî Müslüman jî werê bin. Belê Seyda. Em Seyda müsaade bikin. Em gotinê bidin kekê Mihemed Sidîq em dîsa guhdar bikin ilahiyekê. Her kes tişkî wî heye. Belê. Wî tiştê xwe zahir bike. Belê inşallah. Em îca bila wî jî tiştê ku jê tê zahir bike. Îca hege wexta be em ê dîsa çend gargala bêjin inşallah. Ey melayê Cezerî ger aşiq û şairî Rabe ser Yûsûf bêje wî zarê xwe yî şekirî Yûsûfê merdên ciwan ji re Cizîra Botan Di ber Îslam û Quran Bi eşq bijî da serê Yûsûfê merdê ciwan ji re Cizîra Botan di ber Îslam û Quran bi eşq bijî da serê. Wek Seydayê Şêx Zekî xwîna wey mubarekî Ser Cizîrê va herikî te bo nûr û bawerî Go weş xayînên neyar dîsa destê xwe yî gemar Wê qelbê me yî birîndar reng rakir şolo berî Bi weş xayînên neyar dîsa destê xwe yî gemar Wê qelbê me yî birîndar em rakin çolo berî Ey melayê Cezerî ger aşiq û şairî Rabe ser Yûsuf bêje wê zarê xwe yî şekirî. Yûsuf dikir zilm û zor ji xayîna wirdor di şerê bê kufra kor wê dibir muhacirî bes tu car ew netewiya bi wan eziyeta hemiya serhilda weka çiya kufrê rakir berberî bes tu car ew netewiya bi wan eziyeta hemiya serhilda weka çiya kufrê rakir berberî Her derçe adet û qîl ji me re bûye mizgîn Tu car azadî û jîn me vekiriye berberî Xwîna Yûsuf jî jiyan xista xortê Misliman Li ser erda Kurdistan şehîd bû bi cengawerî Xwîna Yûsuf jî jiyan xista xortê Misliman Li ser erda Kurdistan şehîd bû bi cengawerî Ey melayê Cezerî ger aşiq û şairî Rabe ser Yûsuf bêje wê zarê xwe yî şekirî. Belê saet xweş malî ava Xweda ji we razî be. Seyda belê Eyzallah Hibbillah şefaat ya Resulallah. Belê Seyda me inşallah bikin de. Seyda li ser îbadet taat îbadet mêj ê kesê yanî ekser wexta mero bi firehî bifikirê mumina bawermenda bi tengasî ê mutesewifa li ser li ser bingeha ku Pêxember aleyhi selatu weselam daniye kerem kim baxim. Gelkî Pêxemberê Xwedê gotî kesê du rekat nimêj bike ez ê cubekî jê xwe bidê wî. Di Hezretî Elî re bûye ku ez ê bikim ya Resûlê Xwedê. Kiriye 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 tişt neketiye qelbê wî na. Piştre gotiye gelo wê cubê xwe yê neh bidê me ya ê kevn bidê me. Ew ketiye qelbê hew. Yani tiştê dikeve qelbê însan bê hemdî însan e. Însan pê ne mesûl e. Yê te dî şêm her derê ser dî yekî li gundekî min yekî got wela ez selam didim ez mêj dikim dikevim nava li mêj ez bi Allahu Ekber û heta ew jî got got haşa ez kerê xwe diberdêm ez têra xwe lê dikim ez dirim filan derê û barê zat ji xwe tînêm ez têm devê dî diqulibênim û ez aleykum selam rahmetullah berekatuh ez mêja xwe wî hawî dikim yanî her tişt bi xeflet tê yanî. Belê. Înca însan xeflet hawî ne xeflet yanî Yê însan re heta ke her bin xeflet çê nebê. Belê. Lê wextê çê bû jî pê ne mesûl e. Li xwe teala li mêja wî jî qebûl dike. Belê. Em çi zanima her kes quweta wî tune ye. Her kes ne wek Şah Abdulqadir Gîlanî û Îmamê Xezalî û Îmamê Rebbanî ye. Her kes gor quweta xwe halê xwe îbadeta xwe taeta xwe bike. Dike. Xeflet jê çê nebe. Şî bela nebê. Wextê bela bû jî pê nemesûl e. Belê. Yanî di wir de heta ji mero bê divê mero ji xefletê dûr be tiştê ku xefletê bide mero jî gerek mero jê dûr be. Belê wexta gotî hat jî mero neke weswese û mezin neke. Çixa mero mezin bike bibe bela serî îca. Ew jî sıkıntî pirsgirêk. Ev mesela bi kitêbê de bî ma nima qeştê bî yani. Ev behsa her tiştê dike kitêb. Belê İslam yani. Belê Seyda. Seyda mesela yani eleqa yekî bi sunnetê re, sunnetên mêjê yan jî ê duha yan jî ewabîna. Ya xêr xêr û fezîleta wan a. Xêr û fezîleta wan a. Muta hema kinê wê mutaabata pêxember a. Kinê wê îbadeta Xwedê ma ji wan mesel çi ye? Belê. Mutaabata pêxember û îbadeta Xwedê. Belê. Her tiştî me çi bikê menfîeta mezin tê de heye. Ji xwe kinê wê got we got tabîyeta pêxember aleyhisselatu vesselam ji xwe tê ayeta pîroz dibê Bêje tabeyî min bila Xweda ji we hez bike. Yani ew ew tuhibbun Allah fettabi'uni. Belê. Gotiye hebê min ji va derbêje eger hûn ji Xwedê hez bikin bibin tabeyê min. Wê çeqê wê Xwedê ji hez bike. Belê. Ya got ne dê ne dê mutabata pêxember neke demek ki hezkirina wî ji Xwedê derwa dike. Belê. Pêşî geş pêxember hez bike. Çi got pêxember ji her kesî bêtir Xwedê nas dike. Ji her kesî bêtir îbadet ji Xwedê dike. Û ew jî Xwedara kiriye rêhber mabeyna me û xwe de, wasîta. Bi wê wasîtê bîla te wîst niha rêke dûr ber me hebî, me re peya here çawa ye û mekînê siwar bê here çawa ye. Tî mekînê de rehet bi rehetî xweşî me rê zû herê û peyatî me rê şepirze bî, pirçî bê, bita bê, bernagiya. Îca pêxember rêhberê xwe de, rêhberê mabeyna îbada Rebê Alemîn e. Gerek min pey pêxemberê Xwedê bimeşê heta ke Rebê Alemî bi xêra we, bereketa we li me jî bê ratinê. Belê sîle. Yani di vir jî bi şeklî îbadet gerek bi şeklî be. Bi şeklî. Belê sêda wekî di sêda li ser mesela wesfê mutesewifa wexta ku mero Me got dinya eleqa wanî dinyayê me got exlaqê wan a. Exlaqê wan xweş bî. Ne got teka dinya xwe bikin ku miletê xwe birçî bikin zarokê xwe feqî feqî wa ew bikin ne ne ew a. Eger wa têr bikê wa birçî bikê got li gor qeweta xwe li gor halê xwe li gor cîrana xwe li gor zemanê xwe li gor wexta xwe bi wî hawî bikê. Pê re jî me got gerek exlaqî xwe jî bide wan. Gerek di cî bi hikmet mudaxeleyî yanî exlaq û libsê wan jî bike. Gerek ew jî me got. Dîsa tişê gotê me em ser ştexilîn me got kesê mutesewif kesê Müslüman bawermend li hember tiştê li dinyayê diwuqe belê tên serê Müslümana derdê Müslümana gerek derdar be. Gerek hember dijmina şiyar be. Derdar nebe derdê Müslümana ew ne Müslümana. Yani Müslüman ki zayıf e. Yani ne haşa iman tune. Müslüman ki zayıf e. Belê. Gerek em derdê Müslümana gelekî gama bişênî û derda bişênî. Gelekî ji me re neyê me re hiç olmasa şev û roj dua ji we re bikî. Belê. Ev tiştê ji me bê çi bê me rê bikî ha. Tiştê ji me re bê û me re nekê me re nuqsan e. Me re sûclî ye. Tiştê ku ji me re neyê mero neke zaten mero jî ne mesûl e. Belê tiştê ku mero kare bike divê mero mesûliyetê ji mero tîne gerek mero wê de hişyar be. Me got taat û îbadeta îbadetê jî gerek mero mîna û nimûne Pêxember aleyhisselatu vesselam bibîne di wêna de bixwîne û Pêxember aleyhisselatu vesselam çawa kirbe divê mero bi şeklî sunnetê xwe. Cem Ayşe sual kirin gotî exlaqê Pêxember çawa bû? Gotî exlaqê wî Quran bû. Bi Quran çi kiriye çi gotiye were. Îro îca wexta ku mero meyzêne yani hem ji xwe sunneta pêxember li gor Quranê ye yani pêxember aleyhisselatu vesselam Quran çi gotî daniye hol danî ortê li heyata wî de heye belê dîsa mero Quran û sunnet gerek mero têxe heyata xwe bi şeklî divê mero seda Xweda ji we razî be heqê xwe helal kin. Me zehmetî da we û em neşkenandin û bûn mêvanê me. Kekê Mihemed Sêcî Xweda ji we razî be. Belê sêde înşallah em ê bername xwe bigirin bi misaada we be. Tiştekî bêjî tune be ez ê bernameyê bigirim Xwedê ji we razî be. Belê. Temaşevanên ezîz, bînerên hêja me îro di sernamê de bi sêda Mela Abdullah Gezgîn re Li ser exlaqê mutesewifa, li ser neqeba wan û dinyayê û exlaqê wana û. Dîsa eleqa wan î bi wuqîetê ku li dinyayê dibin, derdê mu'min a. Yanî eleqa wan û zarokê wan û malbatê wan û li ser îbadet û taata wan em sêda re iştexilîn. Meşkekê bi Heme Sidîq du îlahiyê xweş guhdar kirin. Belê îro em dîsa hatin dawiya sernamê heta bernamekî di heta sernamekî di bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila pehrewe be. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.